Wezîrê Derve yê Îsraîlê xwest ku çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê yên ser bi Tirkiyê ve êrîşî Kurdan nekin û ji civaka navdewletî jî daxwaz kir ku Kurd werin parastin, parastina wan were garantîkirin. Wezîrê Derve yê Îsraîlê Sadûn Zaîr li ser hesabê xwe li X nameyek belav kir, got, Wan doh dîtin ku li Minbicê êriş çû ser Kurdan, divê werin rawestandin, ew êriş weke erkekî exlaqî ye jî dibê civaka navdewletî Kurdan biparêze. Wezîrê Derve yê Îsraîlê da xuyakirin ku pêwîst e Kurd weke hêzekê ji bo parastina pêşeroja Sûrî werin parastin, dibêje Kurdan jî bi qehremanî şerê DAIŞ'ê kirin. Îro hikûmeta demkî ya ser bi HTŞ'ê ve yekemîn civîna xwe bi seroketiya Mihemed Beşîr li dar xist. Di wê civînê de hejmareke wezîrên berê jî yên rejîma Esed amade bûn. Wezîrên derve, Wezîrê Berevanî, Wezîrê Navxwe û Wezîrê Ewqafê yên hikûmeta Esed di wê civînê de beşdar bûn, beşdar nebûn. Mihemed Beşîr ragihand ku armanca wan radestkirina dosyayên hikûmetê ye. اليوم تم عقد جلسة مجلس الوزراء ضمت فريق العامل في حكومة الإنقاذ السورية اللي كانت عاملة في منطقة إدلب وما حولها، بالإضافة للحكومة السورية للنظام المخلوع. عنوان الجلسة هي عبارة عن نقل مؤسسات والملفات من حكومة Çêkir ji bo ku em dosyayan ji hikûmeta berê em bînin hikûmeta demkî ya niha. Armanca me ew bû ku em dosyayên berê veguhezin bo hikûmeta nû. Ji bo ku em karê xwe di demeke kurt de dest pê bikin, dibe ku Di yekê meha siya de em dest pê bikin. Ev yek ji aliyê Fermandariya Giştî ve hat û em jî wekû erka me ye ku em erka xwe pêk bînin û heta yekê meha siya 2025. Em wekû hikûmeta Înqaz ya Sûrî ya berê hin wezaretên me hebûn û hin rêveberiyê me jî hebûn yên giştî. Hin wezaret hene ku li nava hikûmeta Sûriyê ya niha ya kevin heye weke wezareta dadê û wezareta ewqafê ev hene niha wezîr hene û hin Sazî hene ku rêveberê wan ê giştî hene yan jî bi wezareta re tên tevlhevkirin û wê ev yek bê cîbicîkirin di dema bê de û wezaretên din jî bên avakirin. Li ser rewşa bajarê Minbicê û bajarê Kobanî berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Matthew Miller dibêje ew dixwazin alozî kêm bibin û naxwazin tu aliyek sûdê ji vê rewşa ku niha heye bimîne. Doh jî Kongresmanê Amerîkî gotibû ku nabe Tirkî û hêzên girêdayî Tirkî êrişî Kurdan bikin li Sûriyê. Her wiha Wezîrê Berevaniyê jî li gel Wezîrê Berevaniya Tirkiyê axivî yanî yê Amerîka û Tirkiyê. Wezîrê Berevaniya Amerîka Austin ji Wezîrê Berevaniya Tirkiyê daxwaz kir ku êrişî hêzên Sûriya Demokratîk û Kurdan nekin li Rojavayê Kurdistanê got ji ber ku Kurd Li Sûrî û li Rojavayê Kurdistanê hem hevpeymanên sereke yên Amerîka ne ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê. ژمارەیەک سێناتۆری ئەمریکی لە نێویاندا سێناتۆر کریس ڤان هۆڵم و لینسی گرام دەڵێن ئەمریکا نابێت پاڵی لێبداتەوە و بێخەم بێت بۆ ئەو شتانەی کە لە سووریا ڕووەدەن و هەروەها دەبێت پشتیوانی لە هێزەکانی کوردی بکەن کە شەڕکەری دژ بە داعشن و دەبێت پشتیوانی لەو کوردانە بکرێت بەرامبەر بەو هێرشانەی کە دەکرێتە سەریان. بۆیە ئایا ئێوە داوای وەستاندنی ئەم هێرشانە ئەکەن لەلایەن سوپای نیشتیمانی سووریا بۆ سەر هێزەکانی سووریای دیموکرات؟ Li gel Tirkiye û hin welatên din yên navçeyê me behsa wê yekê kir. Bi zelalî me got, her weke beriya niha jî min bersiva van pirsan da, em dixwazin alozî kêm bibin û em naxwazin tu aliyek sûdê ji vê rewşê werbigire û bi kar bîne. پرسیار لەسەر منبج و هێزەکانی سوریای دیموکرات. ئاماژەت بەوە کرد کە هێزەکانی سوریای دیموکرات هاوبەشێکی گرنگی ئەمریکان لە شەڕی دژ بە داعش، بەڵام ئەو هاوبەشانە. کە هاوبەشی ئەمریکان لە ناوچەکە، بەهۆی هێرشەکانی سوپای نیشتیمانیی سووریا بۆ سەر مەنبج و کۆبانێ و هەتا کە ئێمەش قسە ئەکەین هەندێک ڕاپۆرتان باس لە هێرش ئەکرێت بۆ سەر قامیشلۆ، سەرقاڵ کراون. ئایا ئێوە تاوەکو ئێستا هەوڵتان داوە لەگەڵ تورکیا گفتوگۆ بکەن کە ئەوان پشتیوانی لەو گرووپانە ئەکەن هێرشەکانیان بوەستێنن بۆ سەر هێزەکانی سووریای دیموکرات لە ناوچەکە؟ هەر وەک یەکم من گوت، ئەم دخوازن ئالوزی کێم ببن. سێدنایا تەماشەڤانên hêja ew zîndana ku bûbû kabûsa xelkê Sûriyê, Kurd û Ereb û neteweyên din. Deriyên wê yên ku heta niha girtî mabûn, nehatibûne vekirin, hatine şikandin. Gelek çîrokên bi êş ji wê zindanê derdikevin. Gelek kesên zindî derbasî wê zindanê dibûn, laşên wan, termên wan ji zindanê derdiketin. Sêdnaye ne tenê girtîgeh bû, ne tenê zindan bû, lê qesabxane bû. Kesên ku diketine wê zindanê êdî wenda dibûn. Derketina wan girtiyan hema bêjin tune bû. Kesên derdiketin jî yan dîn dibûn, hişê xwe wenda dikirin, navê xwe wenda dikirin, yan felç dibûn, seqet dibûn. Kesek saxlem ji zindana Sêdnayê dernediket. Li wê girtîgehê odeyên ji xeynî odeyên îşkenceyê hûn dizanin çi hebûn? Odeyên şewitandina laşan jî li zindanê hatine dîtin.